Sadullah Aydın, doğru haber. Xwedê tirsa ji dijmin heram kiriye. Siyonîstên ku qaşo xwediyê şeşemîn erteşa herî mezina cîhanê ev nêzî salekê ye bi desteka bêsînor a qaşo erteşên herî bihêz û süper ên cîhanê ye bi hemû hêzê xwe êrişê bajarekî dorpêçkirî dikin. Ew her rê û rêbazên ku tê texmîn kirin her cûre çek, her rê, her cûre teknolojî û her cûre hovîtiyê bikartînin û dikin. Yek ji rê û rêbazên herî nefret û neînsanîyên ku wan bikartînin ew e ku zarok, pîrek û endamên malbatên mücahîdan qetil dikin. Wan tê dixin nava bêhêvîtiyê, wan ber bi hêrsê vedibin, wan tehrîk dikin ku ket û ber hereket bikin, tev bigerin û wan bêçare bikin ku dev ji berxwedanê berdin. Lê nikarin bi ser bikevin. Li vir însaniyetî hînê rastiyeka din a ku di Qur'ana pîroz da hatiye gotin dibe. Yên ku xwe dispêrin Xwedê, hêviyê ji Xwedê dikin û bi navê Xwedê bi îxlas şer dikin. Çi qasî hejmara wan kêm be û îmkanên wan hindik be jî tu hêz û quwet nikare wan têk bibe, meğlûb bike. Ji alîkî ve erteşeka wehş ku hema ji hemû hêzên serdest ên cîhanê desteka bêsînor digire, li aliyê din jî çend mücahîdên ku cepheya berxwedanê bi îmkanên xwe yên kêm hewlê dide ku destekê bide wan. Lê mücahîd û berxwedan destanan dinivîsînin. Bi îzna Xwedê wexta ku hêzên din ên berxwedêr tevlî şerê topyekûn bibin, cîhan wê bibe şahidê destan, qehremantî û mucîzeyên pir mezin. Bi gotina yek ji qehremanên mêrxasên berxwedana Filîstînê, hemû cîhan şahidê vê yekê ye ku Geze bi tena serê xwe dikare rejîma Siyonîst ji holê rabike. Xwedê Teala wan müminên xwe yên qenc ên ku xwe dispêrin wî û dixwazin navê wî bilind bikin ji tirsa dijmin qedexe û heram kiriye. Di warê madî de dijmin çiqasa xurt bibe, bila bibe, tirsa ji dijmin hatiye qedexe kirin. Lewra tu hêz û quwet ji hêz û qudreta Xwedayê Teala ne bilindtir û zêde ye. Ne di destê tu hêz û quwetê de ye ku civakeka ku Xwedê destekê didin wan ew meğlûb bibin. Geze şahidê vê yekê ye. Müslümanên ku bi rastî ji dil bawer dikin, xwe dispêrin Xweda û bi Xweda ve girêdayîne, divê ji hêz û quweta dijmin netirsin. Dijmin dibe ku gelek rê û rêbazan li dijî Müslümanan şerê psîkolojîk bike. Dibe ku di warê çandî, îqtisadî û eskerî de ji bo Müslümanan bitirsînin, ji bo bin dest bikin û teslîm bigirin, dest bi kampanya şerê psîkolojîk bike. Mîna rê û rêbaza avakirina eskerî ya ku Amerîka û müttefikên wê ji bo piştgiriya Siyonîstan an niha gelek esker çek û sîlahan dişînin herêma Rojhilata navîn. Anha Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya û müttefikên wan ên Rojhilata navîn, komkeştî û komgemiyan û teyyarên şer, füze, çek û sîlahên xwe dişînin behra sor, behra Gezeyê. Bi vê awayî dixwazin derûnî, psîkolojî û ruhê Müslümanan xira û betal bikin, wan biwestîne. Xwedayê Teala ji tirsa wan faaliyetên şerê psîkolojîk ên dijmin, paşvekişîn yan jî revînê qedexe dike, ji Müslümanan re heram dike. Xweda dibêje hemû şert û mercê xwe yên ku çiş destê we tê bicih bikin û paşê sebir bikin. Ger Müslüman ji tirsan paş ve kişînê pêk bîne, paş ve gavan bavêjin wê tê keve nava zîllet û esaretê û ji axîreta xwe bibin. Lewra Qur'ana pîroz ji me re beyhan kiriye ku paşvekişîna ji tirsa dijmin wê xezaba Xwedê bîne. Xwedayê Teala di ayeta 16 a sûreya Enfalê de vê yekê bi zelalî ji me re îzah û beyan dike. Ew kesên ku wê rojê ji kafiran bireve, ji şer xwe vekişîne, yan ji bo xwe bigîne refek û sefeka din, êdî muheqeq ew müsteheqê ezabê Xweda bûye, cihê wî cehenneme û ew çi cihekî pîs e. Belê, aqubeta Müslümanên ku di şer an jî di rewşa mücadeleyê de ji tirsa xwe ji dijmin direve, duçarî Gezeba Xwedê û ezabê cehennemê dibin.